Dubare roj baş guhdar û bînerên hêja weke îro hunermendê stranên destanî yê gorbihiştî Rifetê Darî ji nav me bar kir. Berî em behsa jiyan, huner û pêvajoya strana wî bikin, em bi hev re li vê fîçera ku me li ser jiyana wî amade kiriye guhdar û temaşe bikin. Hêre bige min lodî salê Ahmed Axayê de lodî mal dike Smaîl Begê bi zozanê jorî diketim bi çîmar û bi simakê. Ez ketim bextê te û Xwedê tê galgal û gotinê gi birayê min Hisên Axa gotinî yek bi yek tê ji min re birêdakê. Carekê piştî ku Rifetê Darî strana destana Hemdîn û Şemdîn distrê, wiha ji haziran re dibêje, Eger kesek karibe vê stranê weke min bibêje, ez ê xelata wî hezar wereqeyên sûrî radestî destê wî bikim û ez nema stranan dibêjim. Kesekî piştî Rifetê Darî ev stran weke wî negotiye. Şahê min lo Lê maqûlê min o dilê min dilikî dilo dîne Hemdîno radibû Hemdîno badike diya xwe de rabi rabi de rabi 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 Menîje Xatûnê diya min rabi. Hunermend Rifetê Darî li gundê Darê girêdayî deveran Sêbîna Bakurê Kurdistanê di sala 1934 an de ji dayik bûye. Di 13 saliya xwe de Rifetê Darî berê xwe daye Rojavayê Kurdistanê û li gundê Xirbê Kurma bi cih bû, paşê çûye gundê Hasdê. Di 20 saliya xwe de weka ajokarê deraseyên çandiniyê kar kiriye. Heta bi welatê Urdunê karê mûsim kiriye û ji sala 1972 an ve weka ajokarê erebên Kompaniya Rimêlanê kar kiribû. Berî stranbêjiya lawikan hunermend Rifetê Darî feqetî kiriye û helbestên feqeyan digotin. Li gorî Lazgînê Darî kurê hunermend Rifet Darî ji bûyer FM re gotiye, Stranbêjî di destpêkê de ne bi dilê malbata hunermend Rifetê Darî bû. Wî gelek zehmetî di vî alî de dîtiye û jiyana xwe di xizanî û hejariyê de bûrandiye. Yekem strana wî ku tomar bûwe di sala 1975 an de bû, ew jî strana destana Hemdîn û Şemdîn bû ku li mala Muxtarê Enteriyê gotiye û tomar kiriye. Di sala 1971 de li gel gelek hunermendên ku li Libnanê civiyabûn wek Seîd Yûsif, Mihemed Şêxo, Ramadan Necim Omerî, Mehmûd Ezîz Şakir şahiyên Newrozê divejandin. Di sala 1983 an de romannivîsê Kurdê navdar û mezin Mehmet Ozon bi mebesta amadekirina pirtûkekê serdana Rojavayê Kurdistanê û Rifetê Darî kiriye û strana Siyamend û Xecê bi dengê hunermend Rifet Darî bi dirêjahiya yek saetê tomar kiriye. Ozon wê çaxê xwestiye wî bi hezar wereqeyên Sûrî xelat bike lê Rifetê Darî gotiye na, tu ji bo danaheva filiklor hatiye, ez nagirim. Rifet Darî strana herî navdar Fatima Salih Axa li mala hunermend Zêdan Bavê Ferîd tomar kiriye û hunermendê navdar Mihemed Şêxo pêre saz jenandiye. Di pêvajoya xwe ya hunerî de zêdetirî 35 stranên wî yên taybet hene, ji bilî bi sedan stran û destanên filiklorî ku Rifetê Darî bi rengê xwe gotine. Di 27 tebaxa sala 1990 de hunermend Rifetê Darî koça dawî kiriye û li goristana Hilêliyê hatiye veşartin. Her lay ay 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 Bira kurikî Sûriyeyê digo biçake simoka dikete digelî dayê ay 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 ay. Belê guhdar û bînerên Bûyer FM piştî melfîçera jiyana Rifetê Darî guhdar kir ji bo em agahiyên bêtir bo haziriyên ku îro tên kirin ji bo vejandina 34 salî ya koçbarkirina wî ji nav me anha ji Elmanyayê kurê Rifetê Darî Lazgînê Darî bi me re yê bo em Li ser vê boneyê biaxivin belê roj baş birêz Lazgîn û spas ji bo tevlîbûna we. Roj baş, roj baş hemê guhdarê bûyerê ji xebatkarê bi saeta û xwe ser vê keda û dikişînin bi rastî îro yanî karê hûn dikin gelekî giran e ser van hunermendê men çûn ser dilovaniya xwe û ser vanê sax jî emrekî dirêj ji wan re. Belê. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Destpêkê de bi boneya hatina koça wî em dibêjin serê gelê Kurd û serê we careke din jî sax be. Sax, spas. Hezar rehmet li miriya we jî. Belê Lazgîn ji bavê te wek bav û wek hunermendekî mezin û navdar çi tê bîra te? Bi xwedî gelek tiştê ji min re ne bav bû, ji min re wek heval bû. Yanî gelekî têkiliya me bi hev re hebû. Tişt yanî exlebê wexta çû konserta gelek caran ez pê re diçûm. Ji kêfa yanî ez tim wek dibê pê re bûm. Tiştek taybetî hebû ne gi bavê min ez wesfî dim. Însan wekû di ser mir derbas nebûne. Carna ca min digot goya dikare şarê di saeta bi zarokan bisekine. Yekî wilo bistira karî wilo cem wî bisekiniya û dengê te xweş e yanî carna çi stran ba yekî bigota digot jêr nebê nexweş. Wilo tim dixistiyek mitefail be. Yanî bi zarokan zarok bû, şêx bi îxtiyaran îxtiyar bû. Gelekî însanê dilpaqij, dilvekirî ez tehediyê însanekî li Rojava bê rifetê darî rokê îştixalîk nexweş me. Wilo gelekî însankî vekirî, serîh û yanî ez bêm bav wilo çênebû niza yanî hurmeta min ji bavê alemê gişê bes gelekî însankî bîma ino em 21 di malkê de bûn. 21 bira xwişk û bira di malkê de yanî ew îdare bi wê male bi silûbkî dimeşan tişkî yanî nayê gotin. Belê çanda hezkirin û evîniyê û di nav wan zarokan û malbatê ava dikir. Belê Lazgîn ji xwe hunermendê hestnazik. Têkiliyên wî bi malbatê û derdor çawa bû? Gelekî yanî ha malbat tune bê xeyt. Ewaya a parêm cana mesela gunda û erda ewaya bi gişa re tim wilo dilik li ser bû yanî bi cîrana re cana cîran kêm hebû silavê min jêr Silêman Omerî cana karî bû li ser ji dewamê dihat ji dewamê yek tirmêlan tê tamanê wê cîranê min li pêşiya wî ba pirsin ser folklor û stran jê dikir kare saetkê pêr ji derve bisekiniya wilo însanekî apanê min re wilo yanî gelekî Însanekî vekirî bû û nerm bû bi derdor. Gelekî yanî bi cîrana re carna me digot filan cîran wilo yê digot na wilo ebeden dijî di wilo agir ditefan bi aîlê re wilo malbatê re wilo biçiwa kwîdekê jî ew civat cihê hurmetê bû yanî niha ev hunermendê me ê malbatê çiqas dengê wan neşaz bijî xelas talema medresa dibistana rifetê darî ye wek dibê xelas xitim li ser e. Belê, mohra xwe xistiye. Nemir Rifetê Darî baş e em behsa şêwaza stranbêjiya wî bikin. Ji xwe şêwaza stranbêjiya Rifetê Darî gelekî zehmet bû yan jî ya herî zehmet bû stranbêjiya destanan. Gelo li gorî te nas kir yan ji we re hat gotin çawa ew destan ezber kiribû ji devê kê girtibû? Ewa ya bi rastî niha tişt gelek kar dibêje gelek jê bak dibê çilo bi qelemê nizanîbû nizanîbû navê xwe deyne û bes wilo mejîk li ser bû yanî tişkî ne normal bû carkê ez malbatek ji Libnanê hatin layê wan şehîd ket hatibû kuştin dê got got bîstî tu stranê klasîkî dibêje ez dixwazim tu strankê ser layê min bêje got ka nav û tewqît û kengî çûyê rehmetê û çilo çûyê û sibê were rajin kasêta xwe. Sibê were rajin kasêta. Beden roja din duro rok duro çêbû malbat hate reş kasêta xwe êtîkî ne normal çêbû. Gelekî girêdayî bû bi rehmetiya Hemed Arif Cizrawî, Ezedînê Ereb Şedadî, Îsa Berwarî gelekî bi wan girêdayî bû. Bes taybetî ku yê hebû gil strankê guhdarî dikir. Digo ya ez nabêjim ya divê jê xweştir bikim. Belê. Yanî Fatima Fatima Salah Axa Hemed Arif Cizrawî jî got gelek hunermend e gotî bes wî bi rengekî gotiye wek dibê zora gişa bir. Ne giz wesfê wê rehmetiyê bavê xwe dim bes wilo rengkî yê hebû divê kes wî rengî nikare û dengek li ser cana apanê min digot digot gilgund distira. Digo gilgund distira ew camê camê şibaka berê bizmar bû ne macûn bû digo ew camaya ji dengî diçû dihat. Belê. Yanî dengekî bilind û kûr li ser hebû Lezgîn. Gelekî dengî yanî gi distira gelek cara li şev digo nehewcî bi zirnê kes kar bi zirnê bistê bi zirnê distira. Belê. Zora zirnê dibir. Belê ji xwe li gorî ez dizanim ji wan bîranînan dema ku şahiyek bawerim li Libnanê hat çêkirin Nemir Rifetê Darî beşdarî wê şahiyê bû li gel hinek sazvanên navdar wek hunermendên navdar wek Mihemed Şêxo bawerim li gorî ku hat gotin rewşek teknîkî hebû elektrîk li wê dekê qut bû ew şahî Rifetê Darî bi dengê xwe berdewam kir. Eynê wilo bû. Ke karebe got sekinî wek dibê çend ew ya bi dengê xwe heta zora cîhaz jî bir û deng kemila nehişt wilo xera bi hefla wan. Gotin saetek saetek temam berdewam kir. Heta di wê heflê de di hefla Newrozê de got yekî ji vanê Helmiya yê Qidûr be qey wilo stranê klasîkî tesîrê ji Rojavayê bes li wir mezin bûye. Got hat cem got got qey hatiye hicûmê got werek Rifeto mo tarif diqira Quran el Gayib. Got ya ta got ka meq got ka meqtaka Hemdîn û Şemdîn got ma vircê Hemdîn û Şemdîn e. Got wilo wek libê tizbiyê gotinê gotinê te giş bi du hev di wezin kirîne. Belê. Yani Baş e em behsa bîranîna wî bikin birêz Lazgîn bû 34 sal û mixabin ku ta niha kesekî bîranîna wî nevejand. Ji par ve hûn wek malbat vecînin vê boneyê bersiva we çi ye? Sedem çi ne? Agahiyên bêtir li jemo çi hene? Xwedî rexnîk min mezin li Çanda hunerî heyî gûl li van di hunermendê me xwedî dernakevin. Ev ya rexnik mezin e. Bes xwedê bide wek radyok bûyer gil van hunermendê me xwedî derdikeve. Saeta we xweş û bavê Alan serkeftin ji bo wî. Sedema yê çi bo ji te re bêjim. Çilo carna jê merov tiştna bîn carna tiştna rehmetî hebûn carna min digot ya bo çima ti stranê vanê wek şolê berê wê çi em wan sebrî vanê din Ebdo Elanî van stranê daweta nabîn. Digot kurê min wê rok bê ev stranên bibin entîke û bibin kitêb pirtûk. Û zaten niha wilo bûye. Niha li Elmanya nivîskar Yusuf Bayram, nivîskarkî mezin li serê kaniyê Slavê min jê re kitêbek kitêb bi zimanê elmanî çêkirî li hemû şarê Elmanya li mekatiba strana Hemdîn û Şemdîn, Fatima Saraxa, Bedran û Hesîna ewana bi zimanê elmanî ew bi alîkariya nivîskarek elmana kirine kitêb. Wexta ez van tişta bînim ez bê mana te Erê bavê min e bi sifetê darî gelkî mezin bû heya wilo di Almanya de û van tiştê lo. Me got çi? Me got divê cejn niha û pêve ji par di temanan pê re bûn ew malbatê divê her sal bîranîna yî çê bibe bi tişkî serbilindayî. Îro me mesela îro heme nivîskar hunermendê me yê Rojava me giş dawetlî kirine. Giş wê hazir bin înşallah hêviya min ji wan û di riya radyo bûyer jî ê negiya bi wan jî bi navê min malbata darî em wan jî dawet dikin gi hazir bin gelekî em kêfxweş in. Belê. Belê birêz Ser vê angehê. Birêz Lazgîn ji xwe gelo niha te niha behsa ahenga vejandina vê boneyê kir. Gelo hinek sazî, aliyên çand û hunerê yên fermî xwestine ji we vê boneyê vejînin yan na? Na wela mixabin mixabin ji xwe dûrî vî tiştî ne ê bi vî tiştî û vê çikê rabûne giş malbata wî ye. Yana yekî din rexna min ji xwe ez tim dibêjim mixabin gûlo li van xwediyê me hunermend ê çûn ser dilovaniya xwe dernakevin. Raya yanî heqî divê keda ev keda van hunermendê me wilo winda dibe. Belê, Te anî ziman li asta vexwendina vê boneyê ku hemû hunermendên li bajêr her wisa jî aliyên hunerê yên fermî we vexwendine em behsa ahenga we ya îro bikin. Birêz Lazgîn çi haziriyên we ji bo vejandina vê boneyê heye? Haziriya wê îro wek dibê berî gişa Me giş dawe kirine û du xelat jî hene. Du xelat ew jî ew jî bi ê tim bi şahiyê bi rehmetî çûkî dikê. Wek dibê destê rastê û çepê tim pê re bûn û wek bira bûn jê re. Gelekî û heya niha jî Xwedê emrekî dirêj bide wana. Navê wan nikarim bêjim dixwazim vera wilo piçkî miface be. Wana û hemû me dawe hemû ev hunermendê me yê Rojava me dawe kirin wê giş înşallah hazir bin. Saet şeşayê herin ser goristana Hilêliyê. Û piştî saet heft û nîva li salona zanayî. Belê. Wê bername bi vî awayî be. Belê. Baş e. Te anî ziman ku du xelat henin, xelatên bîr anîna Rifetê Darî we hazir kiriye. Ev xelat her du xelat wê salane be birêz Lezgîn. Min fêm nekir da. Wê salane be wê her sal ev xelat hebin. Her sal be her sal wê çi kesê çi kesê xebatê giwê ji vî vê ji vî hunermendê re dikiş hemû hunermendar gino û piçkî bê stranê kirakî girêdayîne. Her sal me program çêkirî her sal wê xelat bigê çend heba gino vî karê di vî karê anê dikin bi rastî û xebata serbilindayî dikin. Belê hûn berî ez bibêjim gotina te dawî Birêz Lazgîn hûn nefikirîn hûn neram bûn ku li Elmanyayê û vê boneyê vejînin. Bi xwedê li Elmanya piçkî wilo milet jî meselen ne wek Rojavayî meselen na na ne wek welatê her yek dûrî hev in yanî şayîk çêdibe dawet çêdibe em dikevin hev dê û gelekî zor tê. Bes wexta li welat bime em fikirîn ki li vê dekê li vê dekê piçkî zobera li wê dekê çêtir e. Hunermendê me ê di emrê yî de hîn hîn çend heb xwedê emrekî dirêj bide wana hîn ewana li wê dekê ne bêtir wê hazir bin çêtir wê herin ser tirba wî xweştir tê. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Ez dixwazim niha bêjim niha wek dibê lêportajekî gelkî xweş çêkirinê bi heme hunermendê di emrî yî dû ê pê re wek emrekî dirêj mamoste Mehmûd Ezîz re tişkî gelkî xweş çêkirine nêzîk ew jî wê bê ser youtubê ev hunermendê me Şefîq Bavê re di emrekî dirêj gişa re evana gişt tişkî gelkî xweş çêkirin nêzîk ew jî wê çêkin ser jiyana yî diştexilin. Belê jiyana Rifetê Darî. E, jiyana wî ser jiyana wî û ê pê re gelekî êştexilîne Mehmûd Ezîz gelek şikrîkê mercîkî gelek yanî bi alîkariya bavê Erdewan ewa ye gelkî bêrteabî li Kurdistana Iraqê ye û spasiya we gelkî dikim û bavê Alan û vîdyo kamîrevanê me Nîdal Zêno saeta wan xweş yanî xbarê wan gelkî bi ser bilindayî tê ji me re Luqman gelkî teabî Elî pismamê me. Saeta û gelkî xweş giwê keda hûn ji bo van heqê van hunermendan hûn naxwin tim hildiweşînin ji çanda hunerî jî bêtir hûn xebat kêtin. Saeta we xweş serkeftin ji bo we. Belê. Û tu pirsê we ma bin ez karim bersivê bidim. Belê gelek spas ji bo te Lazgîndarî tu me re bo biriya telîfonê ji Elmanyayê me behsa nemir Hunermendê stranên destanî Rifetê Darî hinek ji aliyên jiyana wî huner û pêvajoya strana wî, her wisa jî me behsa haziriyên vejandina 34 salî ya koçbarkirina wî ji nav me. Gelek spas ji bo te. Cadî jî ez dibêjim serê gelê Kurd û serê malbatê sax be tu here bî.